Şandek pilebilind ya rejimê serdanê bajarê Qamişlo Hesekê yên Rojavayê Kurdistanê kir. Hejmarek hevdîtin pêk anîn, her wiha tekeskirîn ku ew ê êdî rewşa parêzgeha Hesekê ji nêzik ve bêhtir bişopînin. Di çarçoveya berdewamiya li derxistina çalakiyan û pêkanîna serdana ji bo bajarê Qamişlo Hesekê yên Rojavayê Kurdistanê, duh şandeke pilebilind ya rejimê ku ji Yasir Şewqî endamê serkirdeyatiya Qutrê ya Partiya El-Baas, Nîzar Yazecî wezîrê tendurustî, Hezwan Elwiz wezîrê perwerdiyê û Ehmed Şeyh Qadirî wezîrê çandiniyê pêk dihat li geliya weriya parêzgarê Hesekê û emîndarê şaxê Hesekê yê Partiya El-Baas û serokê polîsên parêzgeha Hesekê yên rejimê serdana bajarê Qamişlo Hesekê kirin. Şanda rejimê serdana hejmarek dibistanên bajarê Qamişlo, nexweşxaneya bajarê Qamişlo û navend û dezgehên hikûmî û yên Partiya El-Baas kirin. Her wiha hejmarek hevdîtin bi kesayetî û hozên deverê re pêk anî. Di wê serdanê de parêzgarê Hesekê Cahîz Musa got di vê hatina şanda rejimê bo parêzgehê ji bo çareserkirina kêşa û aslangiyan warê bi destxistin. Şandê jî tekeskir ku ew ê îde ji nêzik ve bêhtir rewşa parêzgeha Hesekê bişopînin. Serdanên şandeyên rejimê bo navçeyên Rojavayê Kurdistanê bi taybet bo Qamişlo hevdemê wê yekê tê ku PYD iddia dike ku wê navçeyên Rojavayê Kurdistanê rizgar kirine. Birêve dibe û dibêje tê çalakî bê muleta wê nayên li darxistin.